Ew kon ev heft sal bûn hatibûn vegirtin û ji bo koçberan re bûbû weke stargehekê. Koçberan di bin wan konan de heft salên tijî êş, dûrbûn û zehmetiyên mezin derbas kirin. Karwanê yekem yê koçberê Serê Kaniyê di saetên serê sibehê de amadekariyên vegerê kirin. Ev karwan ji 410 malbatan pêk hat. Koçberên Serê Kaniyê kêfxweşiya xwe anîn ziman û gotin, Piştî salên dirêj ji koçberiyê em vedigerin. Em bawer nakin ku em vedigerin. Heft sal gurbet û elhamdulillah va îro hat ev ro hat û înşallah ev rojanê ji gişar bê û gelkî xweş ê me re vegerin bajarê xwe. Çawa kêfa me heye em vegerin malê xwe û welatê xwe û erdê xwe û hevalê xwe. Ê mirin mirin ê sax me hevdu bibînin. Em ê vegerin hevala malê xwe na malê me em ê têkevnê û ê derketim jê derketim û teslîh dixwaz jê re malê me giş xerab bene giş ew in belor şikandin tiştek nehiştin mal nehebandin rizqê me birin giş birin yaxê. Walla em nehebandin yaxê tiştek li me nehiştin. Heft salê me em gelek mesa me kişandin yanî gelek te'b û elhemdulillah em vegeriyan malê xwe û mala Xwedê ava be. Emana wilo dibîn em ferha xwe nadin kesikî yanî. Bigên wê deka me maçî axa xwe kin ma me çi bikin axa erda xwe kin. Nûçe TV bi karwanê koçberan re derbasî Serêkaniyê bû. Dilo Mihemed Elî koçberekî ji Serêkaniyê ye. Dema gihişt mala xwe piştî heft salan hestê xwe anî ziman. Rok îro elhamdulillah derbasî mala xwe bûn. Rok rok sîprîtî bû. Înşallah Xwedê Teala çavê her kesê serê kaniyê ronî biko çawa çavê me bi ronî bû. Em bi wê xewnê de bûn ke vegerîya serê kaniyê elhamdulillah. Xwedê Teala tenê zane ez çiqas kêfxweş im. Ji ber cî ax û bavê ax û kalkê me yî. Cê bav û kala yî. Yanî kes nizane illa Xwedê êş û zehmetiyê ku kişandin heft sal e ew zanibê çiqas kêfxweşiyê ew bi. Di çarçoveya rêkeftina di navbera Qesedê û hikûmeta Sûriyê de, vegera koçberan bo malên wan pêk tê.